Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrafil enbiyai vel murselin. Ve eşhedü en la ilahe illallah el-kail. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cumu'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Ve salatu ve selamu ala Resulillah el-kail. Salavatu Rabbi ve selamuhu aleyh. El-cumu'atu ilel cumu'ati mukeffiratun ma beynehunne ize ctunibel kebair. El hadîs. Emma ba'du xwişk û birayê rêzdar her cihekî li lê bin selam û selat û silava me û ya Xwedê Teala û ya melaîketî ya melaîketa li ser we hemiya bitin. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn me bikite ehlê cum'u cumu'at e ku dersa me dî serindê bitin. Çend peyveka bijîn ser cum'ê, el-cumu'eh, ka çiyê baş e, kanê cum'e ferz e, sunnet e, wacib e, çi sunnet û adab û xêr û ecr û padaştê mezin heye bo mirovê çi te nivêja xutbê û li cum'ê hazir bitin, ka pêxemberî silavêt Xwedê ser bin nivêj bo çend mirova an pêşiya çend mirova kiriye. Ev hemî çend pirsyarek in bêne kirinê. Nisbet el-cumu'eh diyar e ji navê wê ku bo komkirinê ye, komvebûnê û xirvebûnê têtin. Komvebûnê û xirvebûna misilman e ya alemê. Kombûn heke ji du mirov e û pitir bitin, yanî ji mirovekî pitir bitin du û sê dibine cumaetek. Di cev cumaete neferek, çi ne, du nefer û sê û çar û deh û sed û hezar û milyon hemî dibêjinê komek. Komeka mezin, komeka biçîk bi îxtîbar an bi îtîbar ku ev hemî cumaet in. Em dê çendekî ser kitaba El-Wecîz fî Fiqhî Sunne wel Kitab el-Ezîz ya Şêx Ebdulezîm Bedewî hefîzahullah axivîn ku Kitab Salat taybetî babê El-Cumue. Şêxî gotî Şuhûdul Cumuetî ferdu eynîn ala kulli muslimîn sekî îlla xemsetun Îlla xemseten. Yanî hazirbûna nivêja cum'ê û xutba cum'ê wacib e ser e, ferz e. Ferdu eyn. Me ferdu kîfaye ya hey, kîfaye û ferdu eyn. Ferdu kîfaye eger min, meselen, nivêjê ser cenazekî kir, sed zelam li wê heke her sed ser nekin çi guneh ser wan nîne. Bes heke me hemiya ser nekir em hemî gunehkar î. Ev ve dibêjinê ferdu kîfaye. Heke êkî kir, Mesela men qame biha saqata anil baqîn. Ema ferdu eyn eynê mirovî ez wacib e ser min lazim e ez bikim. Ferz e. Ferz e ser te lazim e tu bikî. Yani ez bikim ji vê tu jî bikî. Vê têrî jî bikî tu. Lewma hazirbûna cum'ê jî ferz e. Pênc mirov têne bin bêjitin. Ebdun memlûk, ebdekê Milkê seyîdê xwe ye, berîkê ebid hatine kirin û firotin. Ev tişte hebîn, merûf bî. Ebid hingê neşêt biçitin heta meselen biçikî bi îtîbar ew tebî seyîdê xwe ye, Xwedê lê nagiritin ev yek. Ew îmreetûn jinkek, jinik heqey neyde xwe dibê heke bêt xêr e. Taybetî xwe parêztin, cilkekê taze bikite ber xwe, bêhnxweşî li xwe nekitin. Bêtin guhê xwe bide wez'ekî, nesîhetekî, tiştekî ji dînê xwe bizanitin ev ya baş e xirab nîne. Ew sabiyyun biçîkekî hişta xêr û şerî ji nanyasitin, ew ji neyte xwe dibê dirist e. Ew merîdun mirovekî nisax neyte xwe dibê ew jî dirist e. Nisaxiyeka wisa hey. Heta persîvek, halê hazir persîvekê jî tu şêne ê xwe dibê nisaxî ye, bitiya veger bitin. Ew misafirun a mirovekî wexerê û seferê de. Sefereke helal e, hingê heqeyê neyte xwe dibê. Li qewlihî teala. Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cumu'ati fes'ew îlâ zikrillâhi ve zerul bey'. Yanî gelî Xudan îmana ewê we îman bi Xwedê Teala û bi şerîetê Xwedê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hîndîkeftina Pêxemberî dikin. Eger hate gazîkirinê bo nivêja xutbê fes'ew zî werin, lez werin, xweş werin. Yanî bo taetê Xwedê lazim e mirov heyl bêtin, xweş bêtin. Germ û gorî bête sohbetê. Fes'ew îlâ zikrîllah. Zikrê kê ye? Ne ji ber min ku ez xutbe, ez xetîb im tu dê ji ber min î. Ne ji ber muezzînê ku dengê wî xweş e. Ne ji ber îmamê ku nivêjeke wisa dikir. Ne. Em hemî ji ber Xwedê tên celle we ala. Ki ji bo Xwedê nebitin nayê qebîlkirinê. Fes'ew ila zikrillah ve zarul bey'. Xilas. Kirîn û firotin ser mirovit ku cum'e ser wan ferz heram e. Kirîn û firotin heram e xilas. Zalikum xeyrun lekum in kuntum te'lemun ev hanî bo gelek bi xêrtir û çêtir e. Heke em zanin ku xêra we di vê çendê de heyî. Ev e Suretul Cum'a ayeta nehê. Ve an Tariq bin Şihabin عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا أربعة يعني roja xutbê û hazirbûna cum'ê wacib e ser her bisurmanekî ku li cemaetê hazir bitin gel koma bisurmana illa çar mirov tê nebin ji wan e gotî ebdun memlûkun ew imreetun ew sebiyun ew merîdun ev hedîsa ya sehîh e. Her dîsa vet hedîseka dîde ku pêxember ku hedîsa Ebdullahê kurê Umer radiyallahu anhuma dibêjitin pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme leyse alel musafirî cumu'etun ango ser mirovê musafir yê li wexerê de ulema dibêjin sefera xêrê û başiyê bitin hingê xutbe û nivêj ya cumeetê bi îtîbar ser wî ferz nîne. Heke biçit xêr heke neçitin çi guneh ser wî nîne. Ev hedîsanê jî dîsa ve di hedîsê sahîh de hatiye. Lewma di îslametiyê de teşcîa me kirî, dilê me yê birî, terxîba bo me çêkirî ku pêxember hindê em zî biçîne mizgeftê û bi lez û bez biçîn. El-hethu aleyha dibêjinê. An Ebî Hureyre radiyallahu anhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Men igtesele thumme etel cumu'ate Her kesekî serê xwe baş bişûtin. Hedîseka dibêjin Men igtesele yewmel cumu'ati Men igtesele Men gassele wegtesele webekkere webtekere wemeşa welem yerkub ev hemî hatîn di hedîsê dirist de yanî bi lez û bez bête xutbê de û bêtin meselen berî bêtin leşê xwe bişot û veşot û cilkê taze bikite ber xwe bihên xweşî li xwe bikitin zelam berî hingî nînokê di xwe yê çêkirîn simbêlê di xwe yê çêkirî nayê de ser lêva wî serî heyf nebitin bin kevşê di xwe yê çêkirî miyê te heramê ji xwe vekirîn ev geleka zororî ye xwe paqij û bijîn kitin çikî dê te Mizgeftê mizgeft mala Xwedê ye, mêvanê Xwedê ye. Melaket hazir dibin, dê digel bisurmana rûn te xarê, da bêhnê xweşî bên, da îzaca bisurmana nekitin, da mala Xwedê hemî gave paqij û bijîn bitin, da li esmana li behiştê meleket xizmeta wî bikin, da xidam û xulamê tu wî û horî tu wî berheviyê hazir bona wî bikin. Ev hemî hatîne di hedîsê diristê pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem. Îzen. Men igtesele men igtesele thumme etel cumu'ate Heçiyê serê xwe bişûtin bo roja xutbê û bête nivêja xutbê fesella ma quddira lehu Hindê Xwedê wî nivêsayîn û hezkirin û kînê qeder ew nivêjit sunet bigitin. Yanî mesela mirovek dê berî xutbê bi du saeta yê, bi saetekê yêtin. Bila bi xwe suneta bikitin. Du seneta û çara û deha û bîsta û adî ye hemî dirist in. Heta bangê, heke bang de xilas rûne xarê, çi sineta neke guhê xwe bide îmamî û xutbe xwînî. Thumma ansata heta yefruga min xutbetihi. Ev bisurmane henî însat bêdeng bitin, xwe mijîl nekitin. Çi tişta ve ne bi herekê destî, ne bi pê, ne bi çava meselen, çava sekê vêrê, sekê wêra henê û yanî gelek hizirêt xwe van erd û esman û van tiştê tenê de bikî. Xwe bi mehfîlê ya mijîl bikî an baxivî, axivnê zêde naçê bitin. Heta îmam xutba xwe xilas dikitin, xetîb, Thumma yusallî me'ehu, nivîja xwe ya xutbê jî digel îmamî bikitin. Gotî, Gufira lehu ma beynehu we beynel cumu'etil uxra we fadlu thelatheti eyyamin. Ji wê xutbê heta wê xutbê hemî gunehên biçîk di êne jî birin. Gunehên biçîk. Û zêdebarî sê rojê Xwedê Teala dê hediyê ditê anku gunehê deh roja Dê jê çin eve kerema Xwedê ye digel wî mirovî. Her dîsa ve di hedîsekê de Ebû Hureyre her Ebû Hureyre radiyallahu anhu ji pêxemberî rêwayetê dikin rêwayetê dikitin sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin Es-salawatul xems pênc nivêj wel cumu'atu ilel cumu'ati ji xutbê heta xutbê ve remedanu ila remedane ji salê bo salê ji remezanê bo remezanê Mukeffiratun ma beynehunne ize ctunibetil kebairu Heke vî bisurmanî xwe ji gunehêt mezin parast, xwe dîr kir, çikî gunehêt mezin tewba nasuh dê jê çin, heke wî xwe ji gunehêt biçik dîr kir, Xwedê Teala dê rehmê pê bitin, ew gunehêt ew dikite navbeyna nivêj û nivêjê, navbeyna xutbê û xutbê, navbeyna salê û salê ku remezanê bo remezanê, Allah Teala dê hemiya jê bitin û nahêlitin. Bi şertekî mirovê bisurman. Xwe ji gunehêt mezin dite paş. Çikî gunehêt mezin lazim e tewba nesûha ji dil we hebitin. Yanî hinde gunehêt hin gelek mezin in. Lazim e guneh tewba nesûh hebit ya ji dil ku mirov tewbe bikitin, peşîman bitin, bo Xwedê tewbe bikê xilas, peşîman bitin, ji wê gunehê derkevî, hêdî neziviriye ve heqê xelkî bo wan bizivirînî. Heqê wan çi dişte? Te zulma lê kirî, gerdana xwe pê bi dazekirinî, te malê wan nexwarî, mala wan xirê bo bibe ve. Te mirovekî kuştî xwînayî bide. Yan bêje wan eve min mirovê we emden yê kuştî eve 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 patka min hefka min eve şîrê we were min bikujin. Yanî qesdê me pê gerdana xwe bi wan bidey aza kirinê. Eva henê teşcîa me kiriye ser xutbê û hazirbûna xutbê. Heger Xwedê hez kitin dersa bihêtin em dê et-tehzîru an et-tehzîru min et-tehawunî bîha yanî hinek mirov hema ji qesda naçine xutbê. Çi uzrê şer'î nîne, hema bi wan xweş e nivistî bin, yan bi wan xweş e li pêş filmî bin, haşe. Yan bi wan xweş e hema li ser fêsbûkê û ser le'ba van tişta. Bira wisa nîne. Walla wisa nîne. Xwedê qebîl nakitin. Heke Xwedê hez kitin, dê behsî wê çendê kîn kanê bo çî û çi uqube û siza heye bo wî mirovî evê neyê te nivêja xutbê di roja xutbê de. Xwedê Teala nivêj û rojî û taetê me hemiya qebîl kitin, duayê me qebîl kitin û xêra mezin kitin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.